Referanduma guhertina qanûna bingehîn re tenê çend rojman. Partiyên siyasî jî li kolanan kampanyayê xwe berdewam dikin. Partiya AKP û MHP di çarçoveya erê de kampanyayê xwe dimeşînin ya HDP û CHP jî di çarçoveya na de kampanyayê xwe berdewam dikin. Li kolanan jaliyekî ve kampanya referandumê berdewam dike. Jaliyekî din ve jî di derbarê kampanyan de qedexe derdikevin olê ku herî dawî jî diyarkirina anketan hatibû qedexekirin. Partiyên HDP û CHP ku kampanyaya na dimeşînin didin zanîn ku pêvajoyekî ne wekhev û ne adîlane ye. Derheq referandumê de jî fikrê me em ê bêjin na. Ji bo çi na, ji bo em çi bêjin? Dêjin ya dîktatorî ve faşîzma yekî de em ê ji bo wê bêjin na. Ya rastî rejîma nika jî rejimeke baş nîne ama evnek nika dêjin başkanlık sistemi ev rejima te hê ji wê xirabtir e em ê ji bo wê bêjin na. Başî wê jî em ê rejimeke daha baş bixwazin. Her wiha di pêvajoya referandumê de gelek kes tên binçavkirin û girtin. Gelek esnafên Stenbolê dibêjin ji ber tundiyan em nikarin ji kameraya re bibêjin em ê dengê na bikarbînin. Hevseroka Kongreya Demokratîk a Gelan Gülistan Koçî dide zanîn ku dengê na di anketan de zêdetir e. Bildiri dağıttığımız alanlardaki Li ciyên ku em belavokan belav dikin nêzîkatê gel ber bi navê ye. Ew nabaş dibînin û bêguman divê ew di sindoqan de bibe na û piştra were parastin. Ji bo niha tiştê serekî parastina dengê naye. Em ê pêşî dengê na derxînin, paşî jî bi stratîjiya parastina dengê na tev bigerin. Esnafên Eminönü'ye ku li Stenbolê ciyekî bi sûkên xwe navdar e, ji rewşa Tirkiye û aboriya Tirkiyeyê nerazî ne. Kesên ku dengê erê bikarbînin ji kameraya me re wiha daxivin. Türkiye daha iyi olacak. Bi qasî ku em dibihîsîn, divê rewşa Tirkiyeyê baştir be, geş be û êdî teror tune be. Wiha dibêjin, em jî bawer dikin. İnşallah de wiha be. Valla ben referandumum. Valla ez difikirim ku referandum de baş be. Elhamdülillah. Ji ber ku qanûnên kêm hene wekî ku hûn dizanin, ji 400 zêdetir qanûn derbas nebûn. Gelek astengî çêdibin. Ev rewş kare parlamentaran dijwartir bike. Gelek pêşniyarên qanûnî çêbûn. Tev valav çûn. Dem jî valav çû. İnşallah îro pêda van valahiyan de bên tijî kirin û kedawan vala neçe. Her wiha Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan jî di mîtingê referandumê de diyar kir yên ku dibêjin neterorîstin. Her wiha Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan jî di mîtingên referandumê de diyar dikir ku yên ku dibêjin na terorîstin. Hejê gotinê ku li Tirkiyeyê rewşeke dijwar berdewam dike û li gorî encama referanduma qanûna bingehîn di 16 Nîsanê de wê rewşa Tirkiyeyê zelaltir bibe. Zozan Yaşar, Dengê Amerîka, İstanbul.